Madem gotin hate ser girtiyên DAIŞ'ê yên biyanî li Rojavayê Kurdistanê, em ê behsa wan girtiyan bikin ku li Rojavayê Kurdistanê û navçeyên di bin kontrola Rêveberiya Xweser de girtî ne. Li gorî jêderên nêzikî Rêveberiya Xweser bi hezaran girtiyên DAIŞ'ê di zindanên wan de hene, yanî di zindanên rêveberiyê de hene. Lê ji wan 10,000 girtî girtiyên DAIŞ'ê biyanî ne. Yanî ji welatên derveyî Sûrî û Iraqê hatine ji Amerîka, ji Ewropa, ji Asya çûne li Sûrî bûne DAIŞ. Lê ji çend welatan in? Ji 62 welatan ji xwe re hesab bikin. Ji 62 welatan bi taybetî ji Iraqê herî zêde hejmar hejmara girtiyên DAIŞ'ê Iraqî ne li zindanên Rêveberiya Xweser dimînin 10,000 hejmara wan. Hefteya derbasbûyî Iraqê 50 çekdarên DAIŞ'î yên xwe yanî hemwelatiyên xwe ji Rojavayê Kurdistanê wergirtibûn. Ev girtiyên DAIŞ'ê li ku derê ne? Ev girîng e. Girtiyên DAIŞ'ê di 11 zindana de girtî ne. Ew zindan li bajarok û bajarokên Rojavayê Kurdistanê û Bakurê Rojhilatê Sûriyê ne. Yanî li bajarokên li navçeyên Rêveberiya Xweser in, zindan ji bo wan girtiyên DAIŞ'ê hatin avakirin û ew DAIŞ'î di wan zindanan de dimînin. Zindana herî mezin Kîjan zindan e? Zindana herî mezin zindana Xiwêran e. Yan jî jê re dibêjin zindana Sînaa tê bîra we. Li Hesekê ye. Ev zindan di nava taxa Xiwêran de ye. Berî niha şerekî gelekî mezin di navbera çekdarên DAIŞ'ê yên girtî û HSD'ê de çêbû. Hejmara herî zêde li wê derê ye. Hej girtîgeha yan jî zindana herî xeter jî ew zindan e. DAIŞ'î lê dimînin. Mezintirîn zindana DAIŞ'iyan e li Rojavayê Kurdistanê li Hesekê ye. Zindaneke din heye jê re dibêjin zindana Elaya. Zindana Elaya li Qamişlo ye. Ew jî zindaneke ne zêde mezin e lê gelek girtiyên DAIŞ'ê li vê zindana Elaya dimînin. Zindaneke din jî heye ew jî dîsa li bajarê Qamişlo ye. Jê re dibêjin zindana Navkurê. Hejmareke çekdarên DAIŞ'ê yên biyanî, ecnebî, xerîb di wan zindana de dimînin. Zindaneke din heye, zindana Bilgar e. Zindan li ku derê? Li bajarokê Şeddadê ye, li Hesekê dikeve. Zindana Şeddadê ew xwe jî zindaneke din e ya girtiyên çekdarên DAIŞ'ê yên biyanî. Hem navê zindanê Şeddadê hem jî li bajarokê Şeddadê dimîne. Zindana Dêrîkê heye, zindaneke çekdarên metirsîdar yên DAIŞ'ê ye. Ev zindana Dêrîkê pir bi tundî tê parastin ji ber ku xetertirîn, metirsîdartirîn girtiyên DAIŞ'ê li zindana Dêrîkê dimînin, ji ber wê yekê jî ev zindan baş tê parastin. Zindana Rimêlan heye, Rimêlan jî navçeyeke herêma Dêrîkê ye. Ev zindan bi xwe li Rimêlanê ye. Rimêlan dizanin dewlemendtirîn Zeviyên petrolê li wê derê hene, ew jî li Rojavayê Kurdistanê li Dêrîkê ye. Zindana Kesra heye, zindaneke gelekî mezin e, li parêzgeha Dêrezorê ye. Ew jî di bin kontrola Rêveberiya Xweser û Qesedê yanî Hêzên Sûriya Demokratîk de ye. Li Reqa bi xwe zindanek heye, gelek çekdarên DAIŞ'ê tê de hatine girtin. Reqa tê bîra we, demekê DAIŞ'ê weke paytexta xwe li Sûriyê ragihandibû lê piştre ji dest hate derxistin. Ji bo wan girtiyan DAIŞ'iyan zindanek hate vekirin. Girtiyên DAIŞ'ê yên biyanî dubare dikim, hejmara wan 10,000 e, ji 63 welatan in û berî niha Çekdarên Iraqî 50 ji wan ji bo Iraqê hatibûne vegerandin. Tabloya Zindan û girtiyên DAIŞ'ê yên biyanî li Rojavayê Kurdistanê û li Dêrezorê di vê taçê de min ji we re pêşkêş kir. Berdewam dikim piştî ku welatên cîhanê nikaribûn girtiyên xwe yên DAIŞ'î li Rojavayê Kurdistanê mehkeme bikin, rêveberiya xwe ser çi kir? Got ez ê mehkeme bikim. Yanî ji dinyayê re got, hûn nikarin van li vê derê mehkeme bikin, hûn nikarin bibin cem xwe yan jî naxwazin bibin li cem xwe mehkeme bikin, neçar im ez bi xwe dadgehekê ji bo wan ava bikim û wan girtiyên DAIŞ'ê yên li cem xwe dadgeh bikim. Rêveberiya xwe ser vê yekê dibêje. Hevserokê Pêwendiyên Derve Bedran Çiyakurd got, Metirsiya DAIŞ'ê roj bi roj mezin dibe. Bi hezaran DAIŞ'î li cem wan girtîne û gelekî metirsîdar in. Çiyakurd dibêje di dadgehkirina DAIŞ'iyan de. Tu welat alîkariya wan nake û ew ê li gorî derfetên xwe wan girtiyan dadgeh bikin. Navê wê dadgehê jî navek lê kirine, Dadgeha Parastina Gel e. Ji 60 welatan DAIŞî niha li Rojavayê Kurdistanê li 62 welatan Rojavayê Kurdistanê ne. Bedran Çiya Kurd ji wan welatan xwest çavdêran bişînin ji bo ku çavdêriya wan dadgehan bikin.